Parçe 27. Nuke ev xarîte policy û ev beşê 27 Polos diçite ji Qeyserî heta vî Malta. Demê biryar hatiye dan ku em bi gemiyê biçîne Îtalya, Pawlos û hindek girtiyên dî dane destê serleşkerê supayê împeratorî, navê wî Yulius bû. Îna em li gemiyekî ji bajêrê Edremîtê siyar bûyîn, ku li ber bû biçîte hindek cihan li kinarên herême Asyayê. Em bi rê keftîn û Aristarxus ji bajêrê Salonîkî ji devere Meqidûniye li gel me hat. Li roja paştir em gihiştîne Sayîde. Yuliusî reftareke baş li gel Pawlosî kir û destîrî daye ku seredana hevalên xwe biket, da pêdiviyên xwe ji wan wergirît. Ev e li vêrê gihişte vêrê. Paşî em ji wêrê bi gemiyê bi rê keftîn û du û di pişt Qubris re derbas bûyn, derbas ra çûyn, çunku ba li dijî me dihat. Demê em bûbre ayeta 5. Demê em di nîva wê deryayê Beramberî herêmên Kilîkya û Pamfîlyayê re derbas bûyîn, em li bendera benderê Mîra li herêma Lîkyayê peya bûyîn. Li wêrê serleşkerê gemiyeka Eskenderiyê dît beref Îtalya diçû, em lê siyar kirîn. Gemiyê em hêdî hêdî bi gelek rojan birîn û bi zorî em gihiştîne nêzîkî Knîdûsê. Bayê nehêla em pitir biçîn, lewma em di pişt gizîrteya Krît re li nêzîkî Selmûnê derbas bûyîn. Ev e Krît. Ayeta 8. Bi zorî em gihiştîne cihekî dibêjinê benderên ciwan ku li nêzîkî bajêrî Laseye ye. Laseyê. Demekî dirêj bi ser ve çûbû û wexir kirin bi rêka deryayê bi metirsî keftbû, êdî rojî girtin jî derbas bûbû. Lewma Pawlosî şîret li wan kir û got, Gelî zelaman, ez dibînim ev wexire dê ya bi zehmet û ziyaneke mezin bît, ne bi tenê li ser barî û gemiyê, lê li ser jiyana me bi xwe jî. Ew dibêjî te piştî notekî hey li ser êdî rojî girtin jî derbas bû. Mebest pê rojî girtin e roja keferetê ya cuhiyan e ku dikevîte destpêke zivistanê. Ayeta 11 Lê ser leşkerê pitir guhdariya serokî gemîvanan û xudanê gemiyê dikir ji gotina Pawlosî. Bender bi ker derbaskirina werzê zivistanê nedihat, lewma piryana wan biryar da ku ji wêrê biçin, bi wê hîviyê ku ew bi şên xwe bigehînine Fîniks û zivistanê li wêrê biborînin, ku ew bendereke li Krît, berê wê yê li başûrê rojava û bakurê rojava. Demê bayekî hêdî ji başûrê ve hatî, wan hizir kir ew gihiştine mabesta xwe, îna lenger rakir. Înî lenger alavê rawestandina gemiyê yan belemê ye. Îna lenger rakir û ji nêzîk ve di ber Krît re derbas dibûn. Lê piştî demekî kurt hûrûbayekî dijwar hat, dibêjinê û rakîlûn. Wî li gemiyê da û êdî gemî neşiya rî bi rî bayê biçît, evca ma dest jê berdan û barovey em birîn. Demê em di pişt gazîrteyeke bicîk ra derbas dibûyîn, navê wî Kewda bû. Li vêrê ez dibêjim ev gazîrte Kewda. Em geştine kêrî? Ew 16. Demê ayeta 16. Demê em di pişt gezîrteyeke bicîk re derbas dibûyîn, navê wî Kewda bû, bi zorî me şiya destê xwe danîne ser belemî. Piştî ew bilind kiriye di gemiyê de, gemîvanan nîva gemiyê bi werîsan şidand. Ew ditirsiyan li Sîrts zikî gemiyê ji erdî bigirît, lewma wan bagirên gemiyê înane xwar û husa gemî dihate hajotin. Ji ber dijwariya baroveyî li ser me, wan li roja paştir dest bi havêtine barê gemiyê kir. Li roja sêyê wan bi destên xwe kel û pelên gemiyê havêtin. Gelek rojan me roj û ster nedîtin û bar û ve li ser me her ya dijwar bû, êdî hemî hîviyên qurtalbûne me hatine birîn. Ayete 21. Demekî dirêj bû wan xwarin nexwarî, Îna Pawlos di nav wan de rabû û got, Gelî zelaman, pêdivî bû hewa guhê xwe daba min û ji Krît nedaba rê. Hîn da xwe ji vê zehmet û ziyanê parêzin. Nûke ez hîviyê ji hewa dikim bê ûmed nebin. Çunku kes ji hewa jiyana xwe di dest ji dest nadet, bi tenî gemî dê têk şikêt. Çunku şivê dî firîşteyekî wî Xwedayê ez yê wî me û xizmeta wî dikim li nik min rawestiya û got, Pawlos! Netirse, divêt tu li beremberê Qayserî rawestî û ev e li ser xatira te Xwedê dê jiyane hemî rêvingên li gel parêzît. Ev ca gelî zelaman di piştrast bin, çunku min baweriye bi Xwedê hey ku dê wesa çêbît her weku bo min hatiye gotin, lê divêt gemî bi erdê gizîrteyekî bikevît. Li şeva çardê, ayeta 27, ku hêşta em di derya Edriyatîk de dihatîne hajotin, Li nîva şevê gemîvanan hizir kir ku ew yên nêzîkî hişkatiyê bûyîn. Wan kîratiya avê pîva dît ku 20 bejn e. Piştî pîçekî pêşve çûyîn careka dî pîva dît ku 15 bejn e. Ew ditirsiyan ku em bi cihekî kevrîn bikevîn, lewma çar lenger ji paşiya gemiyê berdan û nivêj dikir ku roj li wan bihelêt. Lê demê gemîvanan bi zavkirî ji gemiyê birevin û belem da hêlayê deryayê, bi wê behaneyê ku wan divêt li pêşiya gemiyê lengeran berdene xwarê, Pawlosî gote ser leşkerî û serbazan, Eger em gemîvane namînine di gemiyê de, hîn neşên qurtal bibin. Îna serbazan werîsên belemê birîn û hêla bikevîte di avê de. Berê spêdê Pawlos Pawlosî hîvî ji hemiyan kir ku tiştekî bixwin û got, Eva roja çardeyê hîn di bin fişarê ve birsî mayîne û hewa çi nexwariye. Ji ber hindê hîvî ji hewa dikim, hîn tiştekî bixwin, çunku ev e bo qurtalbûna hewa ye û miyek ji serê kesê ji hewa nakevît. Piştî wî ev e gotî nanek hilgirt û li berember hemiyan spasiya Xwedê kir, ker kir û dest bi xwarinê kir. Wî demî. Ayeta 36 Wî demî hemî bi bi umêd keftin û wan jî xwarin xwar. Em hemî ewên di gemiyê de 276 kes bûyîn. Piştî ji xwarinê ter bûyîn, genim havête di deryayê de da gemiyê sivik bikin. We dît ku nivîser Lûqa ewî got, Em hemî ewên di gemiyê de. Ew bi xwe li gel Pawlosê bû. Ne ew hemî ewên di gemiyê de lê em hemî di gemiyê de. Ew li wêrê bû. Ne tenê. Dîroknivîs, lê ew bi çavêt xwe van tişta dîtin û li ser wan nivîsîn. Ayeta 39. Demê bûye spêde, ewan nedizanî ka ew gihiştîne kîşk erdî, lê wan kendavek dît, kinarê wê xîz bû. Îna biryar da eger bişên gemiyê bihajûne wêrê. Wan lenger qetandin û hêlane di deryayê de û werîsên bi destikên arastekirina gemiyê ve sist kirin û bagire pêşiyê li ber bayê bilind kir û qesda kinarî kir. Lê di navbera du bezavan de gemî bi girekî di binê avê de keft û pêşiya wê tera çiklî û di cih de ma. Lê ji ber dijwariya pêlan paşiya wê têk dişkest. Nexşayê serbazan ew bû ku girtiyan bikujin da kes melevaniye neket û birevît. Lê ser leşkerî viya Pawlosî qurtal ket. Îna nehêla ew nexşayê xwe bi cih bînin û ferman da ku ewên dişên melevaniye bikin. Li berahiyê xwe xwe bihavêjine avê û derkevine demî. Ewên mayîn jî bi dîf wan re hindek li ser depan û hindek li ser parçayên gemiyê biçin. Hosa hemî bi silemetî gihiştine dêmî.